Ez ê ji we re behsa mijareke gelekî cuda bikim. Ez ê ji we re behsa mozexaneyan bikim, methefan bikim. Methef li Rojavayê Kurdistanê tune ne. Yanî methefên fermî, mozexaneyên fermî heta niha rêveberiya xweser mozexaneyek ava nekiriye. Ez ji we re eşkere bêjim. Yanî mozexaneyeke fermî be ya Rojavayê Kurdistanê be, her kes tiştên dîrokî bibe li wê derê biparêze tune. Çi hene? Hinek welatî hene ji komkirina tiştên kevnar hez dikin, meraqa wan heye ji bo komkirina û arşîvkirina wan tiştan, ji xwe re beşekî ji mala xwe, xaniyekî xwe, odeyekê dixin mozexane. Mesela ez çûm min dîtin yani Rojavayê Kurdistanê min Dêrîkê dît li Amûdê me behsa wê yekê kir. Demekê dihate behskirin piştî şerê DAIŞ'ê li Kobanî ku wê mozexaneyekê vekin û lê heta niha jî cidî li ser kar nehatiye kirin. Me behsa çi dikir? Behsa mozexaneyan. Em ê niha behsa mozexaneya Efrînê bikin. Welatiyekî xelkê Efrînê bi navê wî Şiyar Mihemed Çeqelî ye. Beşek ji mala xwe kiriye mozexane, mala wî jî li gundê Meratê ye. Tê de tiştên dîrokî yên herêma Efrînê parastine. Wî ji sala 2007 ve dest bi komkirina wan tiştê dîrokî kiriye. Navê me Şiyar Mihemed Çeqelî ye. Ji mentiqê Efrîn û gundî Moratê me. Û ez bi xwe li gund rûniştime noko. Zinaetî min, korî min meselen berê min temdîya sihê dikir, kerebe dikir. Ê noko şoxil çikî sivik bûye li molim, korî hewşê zîraetê ya dikim. Û di baro korkî din jî ya dikim meselen tûrasî Efrînê dihewînim, qit'eyê tûrasa cem me vekim. Yanî wekî edewatê zîraetê û ê menzîlî. Zîraetê berê kî car car heye vêrbên şexre ye hevno kevinin û heft corî dorî ne mesela nîvkêl in tiştî wana berê pê kor dikirin fîşekî dê vêrbê heye misînê boqirî hevû turasê me Efrîn e manê hindane me mehfeza dikin. û manê yanî Ehbab warin ji xwe lê sêr kin bav û kalê me çû kor dikirin berê yanî çû li genim dihêron çû birgir derdixistin çû nan dikirin sûqî heye tê de genim dikutin cem heye meselen destûrî kevirî heye. Mesela ê ziyawê menzilî ew jî tiştî kevçî textî berê hebî berê kor pê dikirin edê kombo piskowîto textî bî hewa jî sahnê boqirî berê kevçî boqirî hew jî hene teqrîben nêzîkî 1300 qit'a cemneyê kevin. Walla vî tiştiya kom dikim teqrîben 2070 de nîzamîm dest pê kir. Berê meraqê min serê bê küçük bîm. Wanî umrî min şeş heft salî bî meraqê min bofkî min digot ser vî tiştî kevne te diket û ew wafir berê digotin cem hebînê dawêr oşo. Ev pê dilîstim zengilo dero. Wanî noko jî umrî min teqrîben 38 sal in. Û 2070 de min vê hewşa girt. Û me oşo ji kom kir, me tişt pir kiriye jî. Qismek jî ê kolî min in, ê malê bofkî min in, moniya cem xwe. Û hene hene ehbab jî hediyo tên ji me re, wanî dibîne meraqê min ser vî tiştî heye. Tînê ji min re divê mehfeze ke. Wê memnûniyetê me ne firotin e, bileks em dikirin em nofroşin. Em mehfeze dikin. Ev bo turosî Efrînê hindo nebê. Turosî me kurmanca ye, em pê mehfeze dikin. Taybet ji Efrînê ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin. Sibe temaşevanê hêja saet du saet du encamên bekalorya îmtîhanên bekalorya derdikevin. Sibê du em ê yanî sibê em ê di bultena xwe de behs bikin û hêvî dikim li Sûrê jî kesên ku bûne yekem Em wan bikin mîvanên xwe. Her sal em kesên ku li Sûriyê yekem derketine dikin dikin mîvanê xwe di bekelorê de. Îsal jî hêviya me ew e ku Kurdên me yekem bi dest xwe ve bînin û bibin mîvanê bultena me. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bi xatirê we.